Iraqê diaxive em ji we re vediguhezin. Dengdan, razîbûn. 101 parlamenter deng dan pêşkeşî Komîteya Xizmetguzariyan hate kirin. Divê benda duwem razîbûn li ser were kirin li ser Wezareta Xwendin ya Bilind ji bo hemû zanîngehan ku behsa wê yekê dike heger hemû milakên xwendinê û pêdiviyên daravî, diravî û mirovî li ser hebe, divê kesên ku xwe pêşkeşî xwendinê bibin ji bo xwendina giştî û çarem ji bo xwendina taybet hin zanîngeh hatine berfirehkirin hinek jî nehatine firehkirin. Gelek xwendekar ji bo xwendina bilind xwe pêşkeş kirine. Ez hêvîdar im li ser firehkirin û paşxistina xwendinê ji bo sala bê razîbûn çêbibe ku pêdivî tune ne û herwiha kadir jî tune ne di vê derbarê de. Herwiha îmtiyaz jî hebin ji bo malbatên şehîdan. Dengdan li ser belê razîbûn li ser çêbû berêzan di derbarî daxwaza parlamenter hê tikaya. Di derbarî daxwaza parlamenter Hamid Xuderî derbarî benda duwem naya yekem, derbarî benda duwem ya û pêncem jî ku têkeve karnameya perleman dengdan li ser çêbibe. Benda pênce wê bibe benda duwem li karnameya perleman de dengdan. Belê razîbûn ser çêbû. Benda duwem berêzan di derbarî benda yekem. Niha niha zî bixwînim. Berêzan, benda duwem, raporta kar ya komîteya. Lê birêzan ev civîna parlamentoya Iraqê ya ku berdewama behsa xwendinê dikin, behsa wezareta xwendinê û xwendina îsal dikin ku bi taybetî li navçeyên weke Xurmato, weke Gulala behsa vê yekê hate kirin ku Li vir xwendin dubare nebe, lê taqîkirina dubare bibin û xwendinê paşxistin bo saleke din, lê taqîkirina we werin dubarekirin, lê ketina qutabî û xwendekaran îsal nebe ji wan, ji ber ku navçeyên wan rewşa ewlehî nebaş bûye ku xwendinê li vir bi şêweyekî asayî berdewam bikin.